Silav bîner û temaşevanên hêja, ez Kîvî Doskî evroke 31 heyva 5 li bajarê Berlînê babetekê dî pêşkêşî heweyên hêja dikem, hêvî dikem cihê rezamendiya hewe bîtin. Ev babetê hinê jî li ser projeyekê masonîzmê ye ku dibêjine vî projeyî HAARP Project. HAARP Project bi erebî yanî et-tehekkum bi-taqs û bi kurdî jî kontrolkirin li ser seqayî. Çawa kontrola seqayî ête kirin û kî kontrolê li ser seqayî diketin. Helbet belkî ev gotina min û ew babetê min yê berî vê gavê jî ev ê min li ser meşrû'ê Bill Gatesî pêşkêş kirî ku îhtîmalê heyîn ev roj ev rû pê ve her çende hemî tiştekî bi destê Xwedê ye bes ji ji piştî mirov wî çîpê Bill Gatesî dan te destê xwe û piştî mirov vî meşrû'î henê gulê dibîtin nemirina mirovî bi destê Xwedayî Xwedawendiyê divet bimînîtin wek 100% her teşte her çende Min baweriya hey ku mirina me ya destê Xwedê de, belê demê ev çîpê hev kefte nav destê mirovî de, her gaveka masonîzm hez biket dê mirovî kujît an nahêlîtin. Dê dilê mirovî rawestînît, dê mêşkê mirovî rawestînît. Her wesa jî ku eger hîn guhdariya vî babetê min biken, dê bo hewe tiştekê dî jî aşkera bîtin, Ew jî ku mirov dê bêjîtin seqayê dinyayê, befirbarîn, baranbarîn, zilzal, erdhijîn nemayne di destê Xwedê de, belkî yê diketîne di jêr kontrola ya ya masonîzmê ve. Guhdarî bikin da ez bêjime hewe çawa. Belê berî ez bo hewe li ser babetê rawistim, ez daxwazê ji hewe hemiya dikem ku hîn vî babetî an ku YouTubeê min îştîrak bikin û ew rismê naqosekê li ser hey, li ser wî rismê naqosê klîk bikin da ku her babetekê ez pêşkêş dikem ku di mifayê hewe û mirovayetiyê û gelê Kurd hemiyê daye da ku yekser ew Babete bo hewe îşaret bêt û bo hewe bête vekirin, bêyî ku hîn li YouTubeê min bigerin, YouTubeê min dê bi xwe li hewe gerît û dê rîsalek bo hewe êt ku kîvî babetekî diyê hey. Ew jî dê bîte cihê dilxweşiya min û cihê rêzê. Spas û rêz ji bo wî kesê, wî hevalê ku îştîraka YouTubeê min diketin. Li vê dirkê hevalên hêja meşrû'ek heye di masonîzmê de dibêjine vî meşrû'î anku vî projey Eş-Şu'a el-Ezreq bi kurdî yanî tîşka şîn. Ev tîşka şîn wate li ser Nîzam el-Alemî el-Cedîd rêkxistina ya dinyayê ya nû ka bi çi şêwe dê dinya ête bi rêkxistin û dê ête jêr kontrola masonîzmê ve û masonîzmê çi merem bi kontrolkirina beşeriyetê heye û li dîmahiyê kanê masonîzmê divêtin çi armanc bi cih bînît li gel vî mirovê li ser vê tepa erdî. Di vî projeyê mezin yê El-Nizam el-Alem el-Cedîd de ev ê dibêjinê tîşka şîn anku El-Şu'a el-Ezreq çar projeyê mezin bi xwe vedigirin. Projeyekê ji van a dibêjinê hologram û projeyekê dî hey dibêjinê el-Chemtrail. Projeyekê dî hey dibêjinê mind control yanî tehekum bil eql û ew proje min wek semînarek saetek û 15 deqîqe YouTubeê min dayê hey di Facebookê xwe da live min axiv bû û li ser kontrolkirina mêşkî min bo hewe gotibû ka çawa ev hikmetên diktatorên êk di dîv êkê Kontrolê ser mêşkê hawlatiyê xwe dikin ku bi peydakirina qeyrana û eve jî bi rastî jî bo me wekî em hizrê xwe dikin Kurdistanê jî eynî vî projeyê tê te bi cih înan ji layê hikmetên me ve. Projê min yê evroke û projê masonîzmê yê çarê dibêjinê HAARP Project. Ev HAARP Projectê henê eger hîn hizrê xwe li ser bikin Yanî et-tehekkum bit-taqs an kontrolkirin li ser seqayî, ser avûhewayî, ser baranê, ser zilzalê, ser afrabûnê, li ser feyedana, li ser erdhijînê. Çawa ev tiştê henê tête bi cih înan an tête bi kar înan. Eger vê gavê ez vê babetî bo hewe ron kem û pitir di nav de biçim, îhtîmal e hindek bawer nakin. Belê ba eger vê gavê min divêtin eger ez bijime hewe. Heger êkî gotba hewe berî sîh sala an 35 sala dê telefonek êtin ku ji te me pakîteka cigara ye û tu di vê telefonê dişê gel Emrîka baxivî û Emrîka bersivê dil te det eynî lehzê de te gulê heye wî gul te heye û tu dê wênê wî bînî deng û reng dê bînî belkî kesekî bawer nekiriba. Belê ev gotina ez vê gavê dibêjim û ev babetê ez bo hewe aşkera kem kanê eve çawa tehekimê li ser teqsî dikin anku çawa kontrolê li ser Av û hewayê me diken vî seqayê diken, dîsa bila bibîte cihê baweriyê çunkî eve rastiyeke ji planên projên masonîzmê yên kujek û mezin. Li vê dirkê min divêtin ez bêjime hewayên hêja ev projê henê tête pêkînan ji pênc bingeha. Du bingeh yê li wîlatê Charleston a Emrîkî û bingehekî ji vana jî yê li Sîbîrya û bingehekî dî yê li bakurê Swîdê û bingehek jî yê li bakurê Nerwîcê. Eger tu temaşa kê ev van bingeha ji çi pêk tên, ev bingehê tenê her bingehek ji vana ji 185 Mihawîlet gelekî mezin anku bircên kahrebaî yên mezin yên yên kehromeqnatîzî yên mezin ku ev bircên henê tenê karê wan a peydabûna eşîe ye, peydabûna taqê ye, peydabûna quwetê ye û ev bircên henê her êk 25 mîtra ya bilind e û her bircek ji va ku min gote hewe 185 birc in, Her burcek ji vana jî 200 mîtrêt murebbe'ê çargoşe bi xwe ve digirîtin û karê van burca çêkirina hêztirîn eşîe anku tîşk bo ser xîta cewî anku li ser vî perdê yê yê bayî ev li ser ser me da an vî li hindava seqayê me ew seqayê me diparêzîtin. Demê ev pênc mihetê tenê an ev pênc bingehê tenê pêk ve kar bikin, Ev ê tenê dişên taqeyekî bi wî şêweyî firêkene ser xîta cewî an ser vî esmanê li hindav serî me ku ji quweta hemî taqa zerrî û taqa newewî û taqa bayolojî ya bi hêztir bîtin û ew demê ev eşîe çine ser xîta cewî de Pirêka qemer sinaî û li xarê jî pirêka kompûterê kontrolkirinê bi vî eşîê dikin. Wextê bixwazin ku erdekî baranê lê bibarînin û ew baran barîne ji bo hindê bît ku darûbar pê bête avdan an ku çiya û dol û nihal pê bêne avdan an ku kanî û rûbar pê geş û xweş bibin û ku jîngeh pê xweş û paqij bibîtin Ew dişên vî vê eşîê bi şêwazekî normal firêkene li ser bajêrekî, ser welatekî an ser cihekî. Belê eger tu bêyî û tu temaşe bike li Ewropa meselen ez jî li bajêrekî wekî a Berlînê Berlînê nêzîkî 4 milyon mirova, 3 milyon û nîv ta 4 milyon mirova lê dijîn. Bara pitirî erdê wê darûbar e. Yanî her navbeyna du heftiya te hendî taveka baranê hat. Vi gavê heta ve gaveka dî te hendî baran hat. Baran xilas bû tu heta vi derkevî. Darûbarê xwe dê av den. Ev tiştê henê ne yê xwedawendî ye. Ev baranê tên ne di xwedawendî ne. Ku bila kesek hizir neket ku ez mirovekî dijî hest û hizr û bîrên ol û ayîn im an haşa dijî hizr û bîr û şiyanê di xwedawendiyê me nexêr. Lê ev e tiştekî ilmî ye û tiştekî zanistî ye divêt me bawerî pê hebît û dê bo hewa aşkera kem kanê çawa. Demê ev eşîa henê pirêka van her pênc bingeha çîte ser xîta cewî, Ew bi rêka qemer sînaî û li axarê jî bi rêka kompûterî yekser tehekimê bi vî vê eşîê dikin. Eger wê eşîê me got eger normal firêkene ser bajêrekî dê baranê lê barînin. Belê eger bi taqet û quweteka zêde vê eşîê firêken, Dê feyedanê lê rakin. Feyedaneka ne çaverêkirî, feyedaneka wisa ku seyara gel xwe bet îmara bi herifînît, babelîskê raketin, dinyayê xirab ket, fertenê li wî bajêrê raket ew ê vê eşîê bi zêdetir lê den û eger dîsa jî ew bixwazin, Zilzalê li erdekî biden. Vê eşîê bi hêzeka geleka quwettir û meztir dê li erdî den ku erd jî şeq ken û û xaniya perifînin û bajarekî li serik xirab ken û nehêlin. Û dîsa jî eger ew bixwazin erdekî hişk ken zuha ken. Dîsa jî bi rêka vê eşîê ew dişên zuha ken. Û eger tu bêyî tu temaşa bikey eger ew bixwazin. Buheyrekê zuha bikin. Dişên vê eşî'ê lê bidin û bi rêka wê eşî'ê, bi kontrolkirina wê eşî'ê ew buheyre bi zuha bît yek fira avê jî tê de nemînîtin. Eger û nimûne jî min divêtin ez bo hewe hindek nimûna jî bêjim ku hewe bawerî pê hebîtin. Ew zîlzala sala 2008ê 2009ê li welatê Haîtî hatî û hatiye lêdan û û zîlzal rêxterekî gelekî bi quwet hate lêdan û û hemî avahî heriftin û hîç avahiyek nema. Û piştî hîngê jî min divêtin nimûneyeka dî bo hewe bêjim. Eger hewe behra Urmiyê dîtbît ewa li Îranê nav axa Kurdistanê de behra Rezayiyê dibêjinê. Eger hîn vê gavê biçin temaşayî behra Rezayiyê bikin, bawer bike hîn têra av vexwarinê ha wisa bi destê xwe neşin avê jê vexwin. Çunkî tecrube taqîkirin ser wê buheyrê kir û ew buheyre eşîe lê da û ziha kir vê gavê yek qetra avê tê de nîne. Lewma jî min divêtin ez bêjime hewe ev rûke mestirîn çek, mestirîn sîleh di destê NATO de û di destê masonîzmê de ne newewî ye û ne zerre ye û ne ne saroxên bayolojî ne belkî ev rûke bi hêztirîn çek ev projê HAARP e anku et-tehekum bit-taqs an jî kontrolkirin li ser seqayê. Û tu temaşa bike min divêtin ez bo hewe Tiştekî dî aşkera bikem li welatên Ereba û li Îranê jî. Ger tu temaşa bikey par hewedît çi feyedan li Urdunê rabû, çawa tirimbêl li gel xwe dibirin, xanî terifandin. Eger tu bêyî û tu temaşa bikey baran, têrbaran li li welatekî wekî Siûdiya Erebistanê naên, Çi feyedan li wê dirkê rakir û ji dinya xirabûn û fertene li wê rê rabû. Eger tu bêyî û temaşa keye welatekî wekî Îranê bajêrekî wekî Şêraz, Bajarekî wekî Şêraz bi wî şêweyî baran lê tên, befir lê tên bes bi hîç carekê tarîxa Şêrazê de ew feyedane lê ranebûye ewa par li bajarê Şêraz rabûyî ku me dît bi çavê xwe vîdyoya xelkî belave kirin xaniyên anku avahiyên pênctebeq û şeştebeq li wê dirkê hatine herifandin û bi serêk da çûn û xirab bûn. Eve hemî jî tecaribên Yên NATO ne an yên masonîzmê ne li ser vî projektê kujek, projektê HAARP. Ev rûke ji ber hindê ez çêm bêjim ev baranê tên bi şêwazên ne sirûştî, ev zilzalê tên neyê sirûştî û ew feyedanê ne sirûştî ne karên xwedawendî ne belkî karên masonîzmê ne û leşkerê NATO pê radibît û vî karî diketin û eve jî bi rastî jî metirsiyeka geleka mezin e ne li ser bajêrekî belkî li ser tevaya dinyayê hemiyê. Li vê dirkê tiştekî dî jî kî hey her yê girêdaye bi kontrolkirina seqayê ve biborin. Ew jî dibêjinê vî projehenê El Kimitrêl. Eger tu biçî li ser YouTubeyê El Kimitrêl lê bidey an li Google El Kimitrêl lê bidey dê bo te aşkera bît kanê xaza kimitrêl çi tişt e. Kimitrêl newekî xazê ye ew ê xazê dikene di nav panzîna teyarê de û li gel panzîna teyarê tête berdan ev teyarên ehlî ev ê nefera tî no diben. Belê eger tu temaşa bikey ev ê tenê çîpekî dikene di nav vê xazê de di nav vê xaza kimitrêl de ew xaze Nav wî çîpî de ew çîpe giran dibît û tête hindava xîta cewî. Li wextê ew çîpê henê bi rêka kontrolî li kompûterî li xarê demê berî wî çîpî werbigerîn û berî wî bidene rojê li nav serbajêrekî eger vî bikar bînin berê wî çîpî bidene rojê tîşka rojê wextê tête li erdî bidetin ew çîpe dê wergerîtin berê çî berê wê rojê dê dîsa bo rojê vegerîte ve Ew tişke li erdî nadetin, wate dibîte egerê cemedê, dibîte egerê peydabûna an jî hişikbûna seqayî belkî ew bajêre di bin wê sîbera kimitrêl ve an wî çîpî ve dê bîte 70 80 sedê di bin sifrê de û eve jî dibîte egerê û nemana beşeriyetê Û ev plana henê ji bo nemana beşeriyetê ya li pêş me û ev plana henê dê ête bi cih înan û ev plana henê em dê bi çavê xwe bînîn û û ev planên henê hemî di bernameyê masonîzmê de ku ji bo nemana beşeriyetê û berî vê gavê jî min di. Babetên xwe da bo hewa aşkera kiriye di plana masonîzmê da ya hatî ku yek milyar tenê bêt bimînît li ser vî erdî ta sala 2040 ê, navbeyna 2040 heta 2050 ê da yek milyar dê mînît û dibêjine vê milyarê golden milyar anku milyar zehebî an jî milyara zêrîn û ew Heger pirêka vî çîpî û vî kimitrêlî bixwazin erdekî hişik ken ziha ken, erdekî şîn, çol û çiya, nihal û gul û beybîn û kanî û rîbar dê ziha ken wekî sehraî lê ken, tu bawer nakî rojekî giyayê li vê dirkê şîn bûyî. Û evê tenê hemî kontrol kirine li ser seqayê pirêka kimitrêlî û pirêka vî çîpê di nav kimitrêlî de û pirêka wê eşîa li ser xîta cewî de, pirêka projektê kimitrêl û projektê harp anku et-tehekum bit-taqs ew şiyayne vî karî bikin û eve karekî gelekî metirsîdar e. Li vê dirkê jî min divêtin ez bo heweyên hêja bêjim ku min pitir ji 10 Ta 12 xeleka li ser masonîzmê û planên masonîzmê nivîsîne û van xeleka heftî bo heftiyê min inyete ez pêşkêşî heweyên hêja bikem û ev xelekên henê û li gel hemî layfêt min, li gel hemî çavpêkeftinêt min yê di kenalê min yê youtubey de ez dixwazim hîn vî kenalê youtubey îştîrak bikin. Yanî da ku mişterikêt min zêde bin, her kesekê îştîrak biketin, her gaveka careka dî min tiştek pêşkêş kir, yekser dildef wî bo wî rîsalekêt ku kî vî doskî babetekî hey an jî pêzanînek bo xelkê xwe ya belavekirî dê bîte cihê dilxweşiya min û li hîviya min bin heftiya bêtin babetê min an jî Muhazara min dê li ser her pênc xêzanên masonîzmê bin, evên zengîntirîn pênc xêzanên cîhanê û metirsîdartirîn xêzanên li cîhanê ku ji eslê xwe de cihî ne û di koka xwe de elman in û ez dê bo hewa aşkera kem kanê van çi heye û van çi şerîkat hene û van çi kar kiriye û van çend resîd heye û eve tehekimê bi ser çi dikin û armanca van çi ye. Li hêviya min bin, daxwaza min dîsa ji hewe ew e, vî youtubeyê îştîrak bikin li gel rêzêt min ji bo heweyên hêja, heta careka dî çaverê bin.